Piştî vê agahdariya xemgîn bînêrin hêja, hevkarê me Mihemed Badilî jî çû Dirbêsiyê FM û li wir behsa rêwîtî û keda Dua Silo hat kirin. Rêveberiya Dirbêsiyê FM bi hesretekê behsa keda wê û xebata wê ya di radyoyê de dike. Bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê em tê de bûne mêvanê gundê Telxezal. Re dibêjin jî sinciqê kîkan. Ji xwe niha min gel dayika xwe ne jî. Ez niha li şûna hevala xwe ya rojnamevan ya ku îro koça xwe dawî kir ez li şûna wê rûniştî me. Wê bi deh saetan rojane ji vê dera roj baş ji bo tevahiya gelê xwe pêşkêş dikir. Dua Silo yek ji rojnamevanên Ku ji bo rastiyê gund bi gund digeriya. Îro jî koça xwe dawî li Şamê kir. Ez mêvanê mala wê ya yekem im. Çingî ku wê rojane bi deh saetan li vê dera ji bo rastiyê têdikoşiya. Serê we sax be. Gelekî spas ji bona te jî û him ji bona hazirbûna wê li vê de yên destpêkê de ji xwe em serzaxiyê ji malbata Dirbê CFM re dixwazin, ji malbata hevala xwe Dua Silor dixwazin û ji hemû hezkiriyê wê. Yanî ez bawer im hezkiriyê wê di hundirê bajarê Dirbêsiyê û ji dervî bajarê Dirbêsiyê bi hezara bûn yanî ji ber ku çingî wê hewldaneke wê hebû li gorî navê Dirbê CFM derkeve ji ber ku navê Dirbê CFM him slogana wê sereke dengê rastiyê bû. Dua wekî te di pêşgotina xwe de anî ser ziman di her gundekî Dirbêsiyê de kêliyên kêliyên belgekirî derbas kir ser dîrok, civaka xwe, xwezaya welatê xwe, xwezaya bajarê xwe di asta Yekemîn de, di vê de de di vê stûdiyê de bi xwe de bi deh saetan derbas kiriye. Belkî bi qasî ku di vê saziya biçûk dimayî wekî dirbê CFM bi qasî wê li hundirê malbata xwe re nemaye, bi dayik û bavê xwe re nemaye. Dua Silo di her koşeyeke ji vê radiyê de bîranînek wê heye, rihekî wê heye, ciwantiyeke wê heye, mîrateyeke wê heye di hundirê Dirbê CFM de. Yanî dînamaya ku bihêle ku em kar bikin di rojên pêş de ew rihê ku pêşkêşî me kir yanî wekî mîrateya wê wekî berdewamiya rêka ku tê de beşdar bû. Yanî serê çapemeniya kurdî tevî sab çapemeniya azad, çapemeniya demokratîk yanî him li her çar perçeyê Kurdistanê him li cîhanê ji ber ku me nirxekî gelekî pîroz çapemeniyê dijî winda kir pêşerojeke gelekî zengîn li pêşiya wê baye jî yanî. Rojbaş ji tevahiya kesên ku di van kêlan de guhdar dike, rojbaş ji her kesayetêkî ku li kîjan deverê bin li ku derê bin, çi li Rojavayê Kurdistan be an jî perçeyên Kurdistanê û dervî wê, slavên hezkirinê û taybet ji bona we dişînin bi hêviya ku sibeheke bi ewle û aramî jî hûn bidin destpêkirin. Slavên me ji bona her kesayetekî ku niha di nava liv û tevgera kar û xebat. Kirin dayikên hêja û delal.